Yanî hindek Kurd yanî bi bêagahî yanî rexne li Kemal Mezher digirin, dibêjin Kemal Mezher îtîraf kiriye ke Kurd Ermen kuştiye û yanî bi bê belge hatiye yanî Kurd kiriye kiriye sebebkar ya tawankar di kuştinên Ermenî de. Yanî berevajî, bi tevahî berevajî ye. Kemal Mezher bi rengekî zanistî yanî hevsengî, balans behs kiriye ku ji aliyekî hindê axa û derebeg û alayên Hemîdiye, berpirsên alayê Hemîdiye ku beşekî fermîn ji hêza dewletê, yanî tu dizanî alay Hemîdiye yanî efserê Supayê Dewletê Osmanî di nav wan de yanî serperiştî dikin. Lê ji aliyê dî Kemal Mezher bi belge ewe derxistiye ku çend hezar Kurd Ermen ji aliyê Kurdan hatine rizgarkirin. Ew Ermenên yanî malbatê Kurd hebûye yanî bi çendîn mehan yanî çend Ermen bexêw kirine û rizgar kirine. Li haletekî de ku eger wan destê Îttîhad û Tereqqî biketinaye çawa bi Ermeniyan dikine heman şit li Kurdan dikine. Ji ber vê yekê yanî ez bi rastî bi xwe dibînim lêkolînekî yanî pir zanistî ye. Rast e Doktor Kemal Mezher yanî tu dizanî Ermen jî wextê bi eskerên Rûs re hatin wan deran yanî ew jî pir qetil'am kirine. Yani di deverên Karsê, di deverên Wan, Erzurumê we yani her Musulmanekî girtibin îtir ew ji bo wan giring nebûye, Türk bûye, Kurd bûye, kê bûye, ew jî kirine. Yani ji ber vê yekê yani mirov dikare tabii Doktor Kemal Mezher. Mamoste mesele ew beşa ser jenosîda Ermeniya de du tiştên giring, du têzên giring ya mamoste heye. Yekem dibêje ku madem hûn dibêjin yanî Kurd weke netewe, Kurd gel qetliyama Ermeniyan kirine, baş e çima heya dema Abdülhamid ku berê Kurd bêhêztir bûn li Kurdistan û dema li ev kirin. Xwedî mîrektî bûn, xwedî hêz bûn, xwedî ev bûn, çeşê wan, ordiyê wan, leşkerê wan hebû, ew kê wan hebû, Ermenî li gel wan bûn. Çima wê karê çi problem di navbera Kurd û Ermeniyan de nebûye heya dema Abdülhamid û Îttîhat Terakî? Ew pirsekê ku girîng e ev dike, datîne ser meseleyê. Lê ya duyem jî piştê ew konferansa Berlînê, piştê ku Balkan xilas dibin, piştê ku ew mesele Ermeniya dibe êdî meseleyekî navnetewî û siyasî, êdî komîteyên Ermenî û ew kê neteweperwer ya Ermeniyan derdikevin, mesele navbera Kurd û Tirka bi rastî dibe êdî problemekê siyasî, êdî meseleyekî siyasî. û Osmanî jî, ew ê jî, Tirk jî, Îttîhat Terakî jî dixwaze her du gelan, her du milleta ew bike, bide hevdu. Rûs jî em bêjin wê rolê dileyîzin ew dikin. Li wir mamoste bi rastî pir bi mirovperwerî û pir bi ilmî nêzîkî ser meseleyê dibêje, nêrînên Kurda jî dibêje. Yani du nêrînên Kurda heye. Mesela ê nêrînên şairê Kurd neteweperwer Hacı Qadirê Koyî dibêje. Dibêje yani ew ê Kurdistanê bikin Ermenistan. Kurd yani behsa endîşe û fikarên Kurda jî weke faktor datîne li ew kê. Lê aliyê din jî dîsa neteweperwerên Kurd weke rojname Kurdistan û ew ê tiştên ya em bêjin Mîthat Bedirxan û Abdurrezzaq Bedirxan ew behsa wan jî dike ku ew gazê Kurda dikin ku nekevin lîstikên Îttîhat Terakî û evka, yani îradeya Kurdan, siyaseta Kurdan eger wek rewşenbîrî, wek îradeya netewî eger lê ew bikê, hişmendiya Kurdayetî eger lê li ser esasa viya analîza wê bikê, hişmendiya Kurd gazê qetliyamê nekirine, pêşda nebûne. Yani ez wisa dibînim ku ew nêrîna Kemal Mezher Ehmed. Ku em û Êrmenî eger Êrmeniyên ilmî li mesele mêze bikin, akademîkî li me mesele mêze bikin, di vê potxolê, di vê xwenêzîkirinê de mirov dikare ewkekî hevbeş, nêrînekî hevbeş li ser mesela jenosîda Êrmenî Êrmeniyan pêk bîne. Belê tebî tu ew pirs pir alî ye. Ji aliyekî mesela tu dizanî heta berê berê tenzîmatê yanî mille yanî ewî li dewletê Mîrekiyê Kurdan hebû. Belê musulman hebû û xeyrî musulman hebû. Lê wextê ku welatên gelên Belqan Belkanê yanî azadî xwe dixwazin û neteweperwerî peyda dibe û hereketekî ermenî peyda dibe û yanî piştî wî tu zanî berê axa û xudan ax hemî kurd bûne. Ermen zêdetir li bajêran û xerîkî pîşe bûne û karên ew kirine û felah jî bûne. Yanî ez bawer im yanî fele ji wir hatiye ku ew ew zêdetir bi felahî ra kar kirine. Kurd fille dibêjin belê. Belê ew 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 bi wez'ê xwe di wê warê de razî bûn. Lê wextê neteweperwerî peyda dibe nexeyrî ew dixwazin yanî bi rengekî dî yanî bi wan ra yanî muamele bikirê. Metirsî Ermeniyan li ser Kurdistan yanî pir mezin bû. Yanî to dibînî eger seyrî peymanname Sîver bikey ew nexşey bi peymanname Sîver heye yanî piraniye Kurdistan bûye beşek ji welatê Elmanya Ermînya. Ne waye? Û piştî yanî wextê wextê Şerîf Paşa û Boxos Nobar Paşa rêk dikewtin ew baştirîn belge bû bi destî Mistefa Kemal ku Kurdan bi xwe re dibînin Şerîf Paşa Kurdistan firotiye mî daye Ermene daye daye gawira hûn çawa qebûl dikin û ştî we yanî metirsiyekî nîgeranî û endêşey Kurdan li ser planên Ermen û bi rastî jî planê wanî planê wanî firawanxwazî planê wanî dagîrkarî yanî pir diyar bûn xuya bûn. Yek meseleyekî heye yanî ez ez dixwazim ew bêjim meseleyê ewî ku tu kurdekî beşdarî nekirdiye mesela kurd hebûye ji bo malê wan ji bo mal û serwetê wan beşdar bûye xwastiyetî yanî ew tiştî wan heye dewlemend in pareyê wan heye altûnî wan heye nizanim çî wan heye talan bike û ew jî meseleyeke kurd nikare yanî em em ji başûrê Kurdistanê di salên 80 de li Enfalê Kurd Kurdî talan dikir. Hizbên Kurdî ku şer dikin hevdu talan dikin yanî Saddam Husên di çavkaniya di çavkaniya mamoste Kemal Mesar Ahmed ser beşa jenosîda Ermeniyan de çavkaniyek heye ji ewkê Tirkan dike yani komutanê Tirkan digire Wî gotiye ya em çiqa zorê didin Kurd wan nakujin yanî Kurd wan tune nakin lê tenê malê wan serweta wan ji wan distînin û wan zindî dihêlin yanî jin dihêlin ew ew kekê wisa jî nêrînekî wisa jî heye. Baş e mamoste.